Leşkeriya neçar li Rojavayê Kurdistanê belav bûye. Ber piştî rêkeftina Duhokê jî lê diyar e wa leşkerkirina necar wê berdewam bibe. Ne tenê ji aliyê PYD'ê de wek ku me dît wa rejîm jî dest kiriye bi girtina ciwanan. Mêvanê me li studyoyê Mamosta Ebdulrehman Şêxî siyasetmedar vê babetê pê re guftûgo dikin. Mamosta tu bi xêr bê. Xêr be, spas ji te re. Belê, mamoste destpêkê de vegerandina PYD'ê bi cîbecîkirina ez bêjim leşkerkirina neçar û daxwaza wê ji xelkê ku kurekî xwe yan zarokeke xwe ji malê bişînin li gel wa şer bikê. Tu çawa vî karî werdigêrê yan jî terceme dikê ji min re? Spas ji te re û spas ji karmendê Ark TV re. Berî çend rojekî hûn tev zanin me hevpeymaniyek bi hev dûr kir. Me rêkeftinek bi hev dûr kir û em û hevalê tevdemê di wê rêkeftinê de hatiye sê xalê beyanî xuyay diyar in ji her kesî re û li nav miletê Kurd tev hat belakirin ew rêkeftin û tev zanin bê çi xal di naviroka wê de hatiye. Yek ji wan naviroka in û li ser hêza eskerî in û em bi hevdûr bid û bistînin, em piştî lêvegera xwe yî siyasî em ava bikin, merceya siyasî, piştre mijara a îdarê jî em bi hevdûr bid û bistînin wek li gor çawa me di rêkeftinê levdû kiriye û a leşgerî jî bi va her du xala re em ê pêk bînin. Lê wextê îro em tên dibînin îro yanî ez karim bibêjim di vê heyva çû de du du bûyerên giring di nav civata kurdî de hatin kirin û ciyê dilxweşiyê û kêfiyê bû cem miletê kurd. Yek jê rêkeftina Duhok bi serpiriştiya Serok Mesûd Berzanî û a du da jî çûna Pêşmerge Rojavayê Kurdistanê Kobanê bi taybet du bûyerên gelkî giring bû li cem miletê Kurd. Îro wextê ev heval, hevalê me yê tevdemê me muhleta du heyva dayî hevdû in û dan û stendinek bê kirin li ser wa xala. Wextê îro tên vê Mesela leşgerî pêk tînin û xelkê divin û xorta û ciwana divin navendê xwe bi zorê wek dibê ev xerqekê di raya min de xerqekê ji wê rekeftina me bi hev dûr kiriye. Dibê ev heva. Xerqeke ji ji rêkeftinê re. Baş yanî eger ev xerqek bê mana tu rêkeftin hat xerqkirin û Yanî nayê cîbecîkirin li ser erdê. Mecala ya cîbecîkirinê nema tê. Na, mecal wê hebe, mecal wê hebe ana me hevalê yanî hevalê ENKSê û Partiya me Demokratîk Kurdistan Sûriya wek sekreterê me jî kerem kir gotibû nerx kir yanî ew mesela vê biryara a hevalê Tevdemê kiriyê Em divên bîsîngek fire, em divê bêhnek fire, dan û stendinek. Em zanin nakokînî baş navbêna me çêbûyî, dem gelkî derbas bûyî li ser wan nakokiya hinek zehmetî heyî. Me berê digot in wê hinek zehmetî hebe li ser rûyê erdê in em va xala pêk bînin. Lê em nayên îro wan ev tişt kirî, me berê xistî bala xwe, me ji xwe re gotî in û divê carek, du, du, sisê em dan û stendinê, em dextê ji alî xwe bikin hevalê en kesê Divê em va hevala bînin û ser masê û em bi hevdû rû rûnên wana kûkiyê xwe em hel bikin. Belê mamoste bibûre ez ê herim aliyê Can Qamişlo ji bajarê Qamişlo li gel min e. Can dem baş. Dem baş. Kak Can, îro hêzên rejîmê dest bi girtina ciwanan li bajarê Qamişlo dikir. Tu ji min re behsa vê bûyerê bike li wê derê çi çêbûye û çawa kir? Rastî bûyerên ku ketin nav destê me li bajarê Qamişlo girtî gombûn yên ciwanan bi taybetî li taxên bajar li taxên Ereba wek taxa Harqî û li taxên Qubletê Qamişlo. Li taxên Kurda rastî ti agahî û ti biryarên wek rejîma Sûrî taybetî dariçav nehatiye xuyakirin û nehatiye kirin. Belê. Yanî tu hijmar cem te nînin bê çend girtine yan çi agahî gihandiye xelkê û ji ber çi nêzîkî taxên Kurdan e bûwe? Na na ti agahî û taybetî ev gelek çalakvana ser vê mijarê ser taybetî dixwestin zanîbin li hejmara girtiyan gelek nûçe ji wan ketin destê me li rastî tena û tîk agahiyên rast. Nekete destê me ku rejîma Sûrî li bajarê Qamişlo û bi taybetî li bajarê Hesekê jî girtina xorta nehatiye agahî. Belê. Kak Can, ji aliyekî dî Partiya PYD'ê leşkeriya necar ferz kiriye li ser xelkê û wek kaxizan belav kiriye ku zarokeke xwe bişînin. Te çi dît li wê derê û çi ji xelkê xwestiye? Rastî tiştên ku ketin destê me li bajarê Dirbêsiyê û li bajarê Amûdê, ne li bajarê, li gundê Hawirdorê Dirbêsiyê bi taybetî. Agahî bela kirin wek gotina ku tu dibêjî belaxek bela kirin her malbatekî li wan gundê Hawirdorê a wî gundî gotin diyar e ku divê her malbatek xortik bidin xuyakirin. Belê. Û her xortik jî divê were pêşwaniya neçar û leşkeriya neçar bikin didin yasaya ku kantona Cizîrê dan xuyakirin berî dor mehekê. Rastî gelek malbatên tirsbûna xwe dan xuyakirin rastî yek ji wek kesên asayîşa ji malbatan dan xuyakirin. Belê. Kesî ku xortane tê xuyakirin hêjmara înekên heft rojan de em ê Karîbin keçê wan jî bibin. Webeha metirsiya milet gelekî zêde bû di vê mijarê de. Belê. Xelk çi dibêjin? Yanî xelk nabêjin bê wê çi bikin li ser vê yekê. Xortên ku naxwazin herin vê leşkeriya neçar. Rastî min xwe di vê mijarê de xweşikayî tê de biaxivim. Rastî xelk aczbûna xwe bi taybetî bi xurtayî dikin xuyakirin û bi rastî di vê biryara ew di yasaya leşkeriya neçar de. Bi taybetî li bajarê Qamişlo û hemû bajarê hewldorê xwe û lê ez dixwazim tiştekî din bidim xuyakirin. Fermo. Li bajarê Dirbêsiyê taybetî kesên van xortî ku dixwazin derkevin ji dervî bajêr taybetî li bajarê Tirkî kesên xort hene ev û kesên herin li ser Partiya PYD'ê rê vedikin bi rengekî xurt yanî bi rastî jî didin xuyakirin em kesê bixwaze derkeve em ê bihêlin derkevin. Belê. Û taybet û derdixin bê pilik û ji ji navendên asayîşa. Belê. Û ava jî didê xuyakirin ku biryarên Toma heye di bajar vala be. Û xelkê Qamişlo çi dibêjin ser vê yekê? Bi taybet xelk geşbîn bû bi rêkeftina Duhokê. Rastî xelk gelekî bi kêfxweşî vê rêkeftinê dan xuyakirin. Li rastî. Belê. Lê ser leşkeriya neçar çi dibêjin kak Can? Ser leşkeriya neçar. Ser Partiya PYD'ê nerazîbûnekî didê xuyakirin û tir metirsînek didin nav milet û ew ev metirsîna didê xuyakirin ser çûn û hatina li pazargeha Qamişlo li şara Qamişlo didê xuyakirin gel gelek xort nikarin herin wir. Belê belê gelek spas kak Can Qamişlo çalakvan tu bi min re bûyî ji Qamişloyê. Mamosta Ebdirehman ez divegerim aliyê te yanî wek ku çalakvanî got yanî xort xelk berowê diçin ku zarokê xwe derxine ji derve ev valahiyeke ji Rojavayê Kurdistanê re yanî bero ku ve di ku derê de diçe? Ev berê jî me gotiyê tişkî ne baş e. Tehdayekê li herêmê kurdî dike. Herêmê kurdî vala dibe. Me berê gotî bajarê kurdî îro gelek neteweyê din hatine va bajara. Nisba kurda gelkî kêm bûye. Bi va icraatê îro ev heval dikin. Ev biraderê me wextê va icraata dikin ew jî ishamê dikin, musaede dikin bi xortê mayî jî derkevin ji derva welat. Em dibên bera bi sebir bin. Em dibê me ev rêkeftin seroktiya Mesûd Berzanî me kiriye, dibê em îhtîrama wê bigirin, dibê em qedrê vê îtîfaqiyê bigirin. Me got her du rêkeftinê berê a Hewlêr yek, Hewlêr du du zerfek bû, îro zerfekî nû hatî bi ser Kurda, îro derfetek baş ji Kurdê Rojava re hatiye, îro zerfekî baş ji Kurdistana Sûrî re hatiye. Karê wa li gor ne karê we, karê aliyê PYD'ê li gor vî zerfê nû e. Yanî we digot em li hev nakin, van we rêkeftinekê we imze kir. Ê baş, piştî vê çi ye yanî hûn ê heta kengî guftûgo bikin? Guftûgoya we hemû we kir û we imze jî kir. Rast. Ev karê dê ku derketî encama wê çi ye? Rast e, ev encama yê ne baş e. Ez ji te bibê astengiyek li pêşiya yanî pêkanîna vê rêkeftinê li ser rûyê erdê. Aciziyekê li cem miletê me dixuliqîne berî li cem me partiya. Yanî em partî siyasî ne, em mumkin tehmûl bikin, em ji hevdû fehm dikin bê ê din ê miqabîlî me çi dike. Lê miletê me aciz dibe. Miletê me gelkî kêfxweş bû, gelkî Kêfa wî hat ji vê rêkeftinê wek dibê bi pêşwazî kir bi dilekî xweş. Îro em kêfa miletê xwe neşkenînin. Em kêfa miletê xwe dişkenîn wextê biryar nîwlo tê stendin wê bi do we rêkeftinek bi hevdû re tewqî kirî imze kirî hûn îro xerq dikin ev tişkî gelkî ne baş e. Îro wextê rejîm. Xorta digire li li bajarê Kurda û xort baz didin derdikevin ji derva sînora. Hevalê Tevdemê jî ev îdara zatî wek bê ew ji vî karî bike alem baz didin îdin em herêmê xwe vala dikin. Em hewcetin îro em ciwanê xwe, xortê xwe em li erda welat ê mayî bera bimîne ê derketî derketî. Ev rêkeftin Çi tê xwestin ji encûmenê? Ji encûmenê tê xwestin tê xwestin civatê xwe bikin û ştinê xwe bike. Dextekê wek dibê bide ser vî aliyê din û ev biryar dibê bê seknandin. Çi ye kaxeza dexit ya ku karê pê dexit bike? Çi ye ew kaxez? Bike îro rêkeftinek heyî me bevdûr imze kirî. Me gotî ê nek yê din aliyê din wê bike li halê xwe. Îro di raya min de ez ke raya min şexsî ez dibêjim encûmen bera dimnê hidûdê mihlakê bide xwe bide xwe lê pişt wê dibê karê xwe bike. Yanî çawa divê çi bike li beramber vê vê bûyerê? Ew jî dibê hêzê xwe heta di hundirê naverokê de hatî a rêkeftinê û mumkin wextê YPG û û encûmen li hevdû neke ji bo hevbeş mesela leşê hêzek eskerî hevbeş bike ji heqê encûmenê û hêzek leşgerî li halê xwe û pêk bîne. Îro em hêza leşgerî pêk tînin ji bo em berxwedanê ber welatê xwe bikin, ber erda xwe bikin. Em ne hêza leşgerî dikin ne ji bo em şerê Artêşa Azad bikin û ne ji bo şerê YPG'ê bikin. YPG birayê me ne û Artêşa Azad jî welatiyê me ne. Ev hêza ENKS'ê wê karibe van problema yan va xalan çareser bike? Yanî eva leşkeriya neçar. PYD hin tişt na ji xwe re dideynê mamosta dibêje ême tev demê bi we rûniştin. Ev ê mesûlê ser vê yekê asayîş e. Eva ya dî îdare ye ez nizanim. Yanî çi ew çareseriye ya ku kaxeza rêkeftinê pêşkêş dike û çi ye ew çareseriya ku tê qebûlkirin ku were yanî cîbecîkirin li ser erdê. Rast. Berî her tiştî raîyekî vê rêkeftinê heye. Em lêvegerekê dibî li wê raîyê rêkeftinê bikin û ev biraderê me aliyê din ê ku doh nimzet kirin li cem te li ser vê rêkeftinê îro ev xerq kirine. Divê û agedar bibi vê mesela han. Ya du da me wextek muheded dayî xwe, wextek muheded du heyv me dayî xwe, ev deh ro bêtir derbas bûyî ji wê midê, me dayî xwe em guhdar bin. Lê ez nabêjim ino hêza eskerî a encûmenê bi rehetî ava bibe. Hêzê eskerî çek ji wan re lazim e, îmkaniyat lazim e, alîkarî lazim e, aborî jê ji wan re lazim e. Ne wilo bi rehetî erd ji wan re lazim e, cih ji wan re lazim e. Min ne yanî min ne gotî nuha em ê hêzek eskerî ava bikin. Lê bi kêmanî biryar heye li cem ENKS'ê berî demekê mesela Kobanê biryar hat stendin û hêzek eskerî taybet bi ENKS'ê bê avakirin. Em wê biryara xwe temfîz bikin piştî Mudda ag em û va beraderê din me li hevdû kiriye û piştî lêvegera me li raiyê vê serkeftinê û ev aliyê din ev xerqa a ewil kiriye. Wê çi bihêlê cîbecîkirina van xalan yan rakirina van ev biryarên ku ji aliyê tevdemê we de derdikeve ku zû cîbecî bin li ser erdê. Karê her du aliyan kar bikin bi hev re ser erdê. Ez bi rastî ez dibêm berî her tiştî dibê zextek ji aliyê Kurdistanî hebe li ser li ser va her du aliya li ser encûmenê jî û li ser li ser tevdemê ew PYD bi taybetî. Teban encûmen tu xirûqat nekirine bi heqê rêkeftinê û dilxweş e û gotin jî ino gelek kêmanî jî hene di hundirê vê rêkeftinê Ke ji alî me di bi heqê ENKS'ê lê me qebûl e ji bo berjewendiyê Kurd, ji bo îro ev hejma DAIŞ a teror li ser miletê Kurd em qebûl dikin tev vê kêmaniya vê rêkeftinê. Lê ez dibim dibê aliyê Kurdistanî ew dextekê îro bikin li ser aliyê din, aliyê PYD tevdemê divê dext li wan bê kirin û raîyê vê serkeftinê divê dextekê li wî alî bike û îro wek divê ev der ev merhela îro em tê de derbas miletê Kurd merhelak dîrokî merhelak taybet e. Îro hebûn û nebûna Kurda ye. Mesele ne mesela tevdemê ye û ne mesela an kesê. Miletê Kurd perîşan dibe. Miletê Kobanê kî ye? Miletê Kobanê vegerîne Kobanê. Tu îro çar gund rêzgar kirin. Tu bajar jî rêzgar bikî. Tu gundê din rêzgar bikî. Lê bi sala avakirin lazim ji wa gunda re û ji wî bajarî re. Milyarê dolarata lazim e tu wa gunda û tu wî bajarî ava bikî. Divê em di pêşerojê de bifikirin. Belê. Belê mamosta gelek spas mamosta Ebdurehman Şêxî siyasetmedar e tu me re amade bûyî li studyoyê zor spas.